Dişeva derbasbûyî de jî Komara İslamiya Îranê bi mûşekan êrişî ser yek jinavendên Partiyeke Rojhilatê Kurdistanê li nêzîkî Hewlêrê kir. Di saet 12:20 de şevê din êriş li hember navenda Komeleya Şoreşger a zehmetkêşên Kurdistanê li Dola Alanê pêk hat. Berî vê êrişê jî cenazeyên neh pêşmergeyên komele li goristaneke bajarê Suleymaniyê hatin veşartin. Ew her neh pêşmerge jî di êrişa Komara İslamiya Îranê de di hevdê vê mihê de li nêzîkî Suleymaniyê jiyana xwe ji dest dabûn. Ji nexweşxaneyê ber bi goristanê ve tên birêkirin. Cenazeyên her neh pêşmergeyên Rojhilatê Kurdistanê li goristana Şêx Ehmedî Hindî ya bajarê Silêmaniyê bi axê ve hatin spartin. Di dema veşartina cenazeyan de hejmarek ji jinên Kurd jî amade bûn. Êş û xemgîniya xwe bi girî û qêrînê anîn ziman. Bi dehan kes li vê goristanê xatirê dawî ji her neh cangoriyên Rojhilatê Kurdistanê xwestin. Di êrişa Komara İslamiya Îranê bi ser navçeya Zergûyê Zele ya Girêdayê Silêmaniyê di hevdê vê mehê de van her neh pêşmergeyan jiyana xwe ji dest dabû.